ساڵێک بووری نوژیانا me ew jina şoreşger bû bêdawî li ser şopa heqîqetê. Stêrka welatê min, kulîlka deşta Hîlwanê, kenê zelal, rûyê pak, asmîna li kêviya çiyan, Tuğba Ak Yılmaz bi nasnav Nûjiyan Erhan. Li Hîlwana Rihayê hate dinê. Tuğba di ciwaniyê de li ber bayê azadiyê ket. Tuğbayê li Bakurê Kurdistanê pêşî xebat meşandin. Lê bi vê têr nebû. Berê wê li asûyên dûr bû, li çiyayên welat. Diviya bû xwe bigihîne lûtkeyan. Tuğba li derfetek digeriya. 2005 komek mezin a ciwanan ji bo bibin mertalên zindî berê xwe dan çiyayên Kurdistanê. Tuğba Ak Yılmazê jî di vê komê de cî girt. Rawestgeha koma mertalên zindî bi narê Qendîlê bû. Li çiyan ew tevlî jiyanan û tevlî refên azadiyê bûbû. Lewma navê xwe danîbû Nûjiyan. Pêşî armanca wê û hevalên wê bi dawîkirina şer bû. Dema şerê qirkirinê dewam kir, wê û komek hevalên xwe ji mertalên zindî biryar dan û tevlî nava têkoşîna azadiyê bibin. Piştî demekê jî Nûjiyanê rêya xwe dîtibû û lewma nasnameya nû bi navê Nûjiyanê li xwe pêça bû. Nûjiyanê di xebatên ragihandinê de cî girt. Ji wê rojê ve bêyî rawestan li qadên cuda kar û xebat meşand. 12 salan bê navber li gelek qadên dijwar rastiya têkoşînê ragihand. Piştî 2004 li Şengalê êrişa Daişê pêk hat, Nûjiyanê berê xwe da qadê. Roj bi roj rewşa li Şengalê şopand. Lê tenê neşopand Nûjiyanê. Wê ew heqîqet fêm kir jiya û bû perçeyek ji wê. Dijwar bû rastiya li Şengalê. Pergala qirkirinê di Şengalê de xwestibû jina Kurd gelê Kurd tune bike. Diviya bû Nûjiyan vê rastiyê herî baş ragihîne ji cîhanê re û lewma bê rawestan xebitî. Ji eniyekê berê xwe da eniyek din, ji gundekî Şengalê berê xwe da gundek din, ji çeperek şer xwe gihand çeperek din. Nûjiyanê li Şengalê şahdiya şiyar bûn û rêkxistinbûna jinê nêzdî û gelê êzdî jî kir. Qonaxa piştî komkujiyê tevî êşên wê dît û jiya hişt ku dinya jî bibîne. Şengal piştî êrişa Daişê di nava 2 salan de bû qadek ji qadên berxwedana dîrokî. YJŞ YBŞ rêkxistin bûn, hêza parastin û rêkxistinbûna gel a Şengalê mezin bû. Lê çavên dagirkeran li qadê bûn. Dewleta Tirka dagirker ji bo pêşî li berxwedana Şengalê bigire serî li gelek rê û rêbazan da. Bi ser neket. Lê destên xayîn tevî dijminan di hundur deketin tevgerî. Sêyê Adarê bi armanca dagirkirina Şengalê PDK û dewleta Tirk çeteyên xwe li herêma di navbera Xanesûrê û Sinûnê de bicih kirin. Lê belê vê carê ne Şengal Şengala berê bû ne jî gelê Şengalê. Hêza parastina rewa di serî de jin û ciwanên Şengalê gelê Şengalê bi xwe bû. Gel li dijî êrişan li ber xwe da. Nûjiyan jî ji bo şopandina vê berxwedana li dijî êrişkaran di kêliya destpêkê de berê xwe da Xanesûrê. û dema êrişa çeteyên PDK û dewleta Tirk li dijî Xanesûrê dişopand, bi zanebûn bû armanc. Li Xanesûrê bi xayînî, bêbextî bû hedefa gulneyan. Rojnamevan Nûjiyan Erhan ji serê xwe birîndar bûbû. Birîna wê giran bû. Tevî wê jî jiyana nû Nûjiyanê li ber xwe da. Ji bo derman bibe ew derbasî nexweşxaneyek li Hesekê kirin. Nûjiyanê li ber xwe da ji bo bijî, bi rojan û bi rojan. Jina li ser şopa heqîqetê têkoşîna jiyanê da. Tam 19 rojan hêviya vegera jiyanê. Lê birîna wê giran bû. Tevî hemû hewildanan şeva 22 Adarê bi 23 Adarê ve girê dide bêdawî bû Nûjiyan. Nûjiyan hevala Deniz Firat, şagirta Gurbetên Lî Ersöz, tevlî karwanê nemiran bû.